Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 37. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercûme, werger, Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Hedîsa 490. An Ebî Zerrin radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme anillahi tebareke ve teala. Ebû Zer hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, ewî ji Pêxemberê Xwedê Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ewî jî ji Rebbê xwe neqil kiriye. Ev ji vê re dibêjin hedîsa qudsî. Yanî me'na ji terafê Xwedê ve ye lê belê lefiz ji terafê Pêxemberê Xwedê ve ye. Qasdê qasdê Xwedê ve ye. Yanî ne ayeta Quranê ye lê belê me'na ji terafê Rebbil Alemîn ve ye. Bêje ev hedîs ji wa hedîsên qudsî ne. Yanî ew hedîsên ku Pêxemberê Xwedê ji Rebbil Alemîn neqil kirî, ji Rebbil Alemîn yanî teblîxî bal me va kirî. Rebbil Alemîn holî dibêje hedîsa qudsî de, bêje Ya îbadî înnî herremtu zulme ala nefsî ve cealtuhu muharremen beynekum fela tezalemû. Ey ebdên me, ya îbadî, ey îbadên me, ey evdên me, înnî qed herremtu zulme ala nefsî, Me zulm li ser xwe heram kiriye. Ez zulmê, neheqiyê li tibî kesê nakim, tibî mexlûqa nakim, ve cealtuhu muharremen beynekum, Me ew li nav hewe de jî heram û qedexe kiriye. Hûn jî zulmê li hev nekin. Me izna zulmê nedaye. Izna. Neheqiyê nedaye, fela tezalemû, nexol zilmê li hev nekin. Fela tezalemû, zilmê li yek û du nekin. Ya îbadî, înnekumul-lezîne tuxtîûne bil-leylî wen-nehar ve ene axfiru'z-zunûbe ve la ubalî, festagfirûnî axfir lekum. Ey ebdên me! Hûn şev û rojê, şev û roj xeta dikî, yanî Gunha dikî, xeta dikî, dişemitî şev û roj. Ve ene axfiru zunûbe ve la ubalî. Ez gunha efû dikim, ez önem û ehemiyetê jî nadim vê. Yanî li ber min giran nayê, ez gunha efû dikim. Festagfirûnî axfir lekum. Nexwe hûn mexfîretê ji min bixwazin, efwa xwe ji min bixwazin, diqena ez hew hewe efw mexfîret bikim, gunhê hewe bibexşînim. Ya îbadî, kullukum cai'un illa men et'emtuhu, festat'imûnî ut'imkum. Ya ey îbadên me, ya îbadên me, hûn hemî birçî yî, Encik ew kesê ku me têr kirî, me xwarin dayîye, xaric, mustesna, hûn hemî birçî. Festat'îmûnî ut'îmkum. Nexwe rizqê xwe ji min bixwazin, xwarinê ji min bixwazin, ez rizqê hewe bidim hewe, xwarinê bidim hewe, rizqê xwe ji min bixwazin. Kullukum arîn îlla men kesewtuhu festeksûnî uksîkum, eksîkum. Hûn hemî tazî yî inceq ew ên ku min wergirtandî, min cil lê kirîn, cil kirîn nesîbê wa, mustesna xaric hûn hemî tazî yî festeksûnî eksîkum. Hûn cilaş min bixwazin, perûyaş min bixwazin, ez ê hewe bi cil bikim, perû bikim. Dim wergirtandin. Ya îbadî, lew enne ewwelekum we axirakum we insekum we cinnekum kanu ala qelbi etqa ebdin minkum lem yezed zalike lem yezid zalike fi mulki şey'en. Ey ebdên me! Eger pêşiyên hewe û paşiyên hewe, bûriyên hewe û hatiyên hewe, insên hewe û cinnên hewe, insanên hewe û cinnên hewe, hemî bikevin ser qelbik zelamik yê mutteqî. Yanî qelbê we hemiya bibe weke zelamik yê mutteqî ji Xwedê tirs, hemî ji Xwedê bitirsîn, yek tenê û nemîne ji Xwedê natirse, hemî ji Xwedê bitirsîn. Lem yezid zalike fi mulkî şey'en. Eva her mulkê min tiştkê tiştkê tenê li mulkê min zîde nake, li hakimiyeta me, li îqtidara me û quwet û otorîta me ti tiştê zîde nake. Niko zerarê bidin me û niko quweta min zêdetir bikin. Welew kanû ala efcerî qelbî reculîn lem yenqus zalike min mulkî şey'en. Hemî vêca pêşiyên hewe û poşiyên hewe, bûriyên hewe û moyînên hewe û cinên hewe û insên hewe hemî qelbê wan bibe weke qelbê yek zelamik facir, yek zelamik neqenc, fasiq, dî ev jî yanî hemî bibin weke zelamî fasiq li hemberî min de, eva he dîsa ji milkê me, milk mana hakimiyet û îqtidar û selteneta me, ti tiştê nake kêmahî, ti tiştê kêm nake. Welew ictema'û fî sa'îdin wahidin fese'elûnî fe'ateytu fe'ateytu kulle însanin minhum ma se'el lem yenqus zalike min mulkî şey'en îlla kema yenqusul behru yenqusul behra behru en en yagmise fîhil mexîtu xems xemseten wahideten. Eger hemî yanî ins û cin û yên çoyî û yên moyî ji hemî bikîn hebûde fî saîdin wahîdin yek meydankê de, yek deştê de, yek meydanê de bikîn hebûde. Feseelûnî vêca ji min bixwazin, daxwazîkê ji min bikin, tiştê ji min bixwazin, fee'teytu kulle însanin mînhum ma se'el, ez jî ku kê çi xwestî ez bidimê. Yanî kê doxwaziyo kê çi be ez wê bidimê û ma lem yenqus zalike min mulkî şey'en. Eva her mulkê min ji hakimiyeta min ji û ji zengîniya min ji moldariya me ti tiştê nakê kêmayî. Ez çi qo bi tişt çi bivê ev bidimê ev qo ti tiştê ji mulkê me nakê kêmahî îlla kema yenqusul kema yenqusul behra. En yuğmese fîhîl mexîtu ğemseten wahîdeten. Inciq ko mû derzîkê, derzîk, li behrê hilîne, ko ew ji behrê çi qo dikê kêmahî, inciq ew qo ji saltanata me, ji moldariya me û ji zengîniya me, inciq ew qo bikê kêmahî. Vêca em bijî behra Ummanê, oqyanûsik, ti derzîkê lê hilînî, Ku çi qoş wê ew ji wê behrê dike kêmahî, inciq ew qoş min dike kêmahî. Yanî mana wê çi ye? Ji min nake kêmahî. Ji min nake kêmahî. Ev ev kêmahiya nayê xe xezîna me, nayê xe maldariya me, zengîniya me. Kî çi bixwaze, ins û cin hemî yên çoyî yên mayî hemî bikin hevûde, Her yekê tiştê ji min bixwaze ku dilê wî çi bivê, çi bixwaze ji min bixwaze, ev ê co daxwaza wî bidimê, hîn çawa derzî ti li behrê de ti noqî bikî, noqîkê tinê ti li behrê de bikî û vê co derînî ku çi qo ji behrê dikî kêmahî, behra pê binî, behra Umman. Ku çi qo behrên oqyanûsa, ku çi qo jî bê kêmahî ew qo ji. Zengîniya me, maldariya me û mulkiyeta me inceq ew ko kêm bibe, yanî kêm nabe, mana wê ew e. Ya îbadî, înnema hiye e'malukum ec'eluha eleykum, femen wecede xeyran felyehmedillah. Ey îbadên me, ya îbadên me, înnema hiye e'malukum. Krîter û mîheng emelê hewe ne. Emelê hewe ne. Ec'eluha eleykum. Ez ê we emelê hewe dênin dênin ber hewe dênin ber hewe dênin pîşiya hewe û ji hewe re qeyd dikim qeyd bikim û paşê dênin pîşiya hewe. Femen wecede xeyran felyehmedillah. Heçî xêra li deftera xwe emelê xwe da ew emelê wî yê hatî pêşiya wî kê kî xêra bibîne bila hemdê Xwedê bike. Bila bizan be ew dewlet serê alîkariya Xwedê, dewlet serê rehma Xwedê, dewlet serê qudret û quweta Xwedê ew xêr kiriye bila hemdê Xwedê xwe bike. Ve men wecede xeyre zalîke kî ji xeyrê vê bibîne, yanî şerra bibîne, gunha bibîne nav emelê xwe de, fela yelûmû îlla nefseke nefsehu. Inciq bila lûmê li nefsa xwe bike. Bila nefsa xwe eybdar bibîne. Yanî xîrên hewe dewlet serê alîkariya min e, lê gunhên hewe. Hûn bi xwe dikî gunhin hewe seb ser rûyê hewe ne. Hûn bi xwe we gunha dikî. Kane Ebû Îdrîse îza haddese bi hadel hadîs cesa ala rukbeteyhî. Ebû Îdrîs yanî rawiyê vê hedîsê, ew ê ku vê hedîsê neqil dike, wextê ku ev hedîs neqil dikira, ji xelkê re digota, ji feqên xwe re, ji telebê xwe re digota, Cesa ala rukbeteyhî ser çûkê xwe rûdinişta. Yanî hurmeta vê hedîsê gelek girt, gelek ehemiyet, rûmet dida vê hedîsê, radibiya rûdinişta ser çûkê xwe, ser enîşkê xwe rûdinişta. Xwe rast kir. Belê, Babu kefaretil merîd, ev bêşa he derheqê werandin û weşandina gunhên nexweş a. Ku çawa nexweşî gunhê nexweş nexweşî gunhê kesê nexweş diwerîne û dikefirîne û paqij dike. Hedîsa 491ê. An Gatîf ibn el-Harîth enne raculen eta Eba Ubeydete ibn el-Cerrahî ve huwe weci'un. Gatîfê kurê Harith dibêje, Zelamik hat Ebû Cem Ebû Ubeydeyê kurê Cerrah, qumotanê Îslamê, Ebû Ubeyde qumotanek mezin bî, qumandarek mezin bî, hat cem Ebû Ubeyde ve huwe weci'un, ew nexweş bî. Derîke wî tîşa, laşike wî tî, laşê wî tîşa, nexweş bî. Feqale keyfe emsa ecrul emîrî, mukafata emîr, hukimdarê me, yanî qumandarê me çawa bî şevî dî, yanî şevî dî çiqa mukafat dewlet serê nexweşiya xwe û sebeb nexweşiya xwe çiqa mukafat û sewab û xêr dest xwe yê xistine. Yanî şûna bijî çiqa tu şevê dîtî şayî we nabijî bijî şevê dî te çiqa xêr dest xwe yê xist yanî tu şêv di çawa te şevê dî çawa derbas kir mana wê ew e. Keyfe emsa ecrul emîr yanî mukafat û xêra emîr yanî mîrê me yanî qumandarê me çawa bî şevî dî. Feqale hel tedrûne fîma tu'cerûne bî? Vêca Ebû Ubeyde got, Ma hûn tu zanî, hûn zanî hûn bi xîra çi dest xwe têxî? Hûn xîra bi çi dest xwe têxî? Feqale bîma yusîbûna fîma nekrehu. Vêca wî zelamê got, Ew musîbeta bê serê me, ew nexweşiya, êş û elema bê serê me û vêca yanî me keyfa nefsa me jê re nebe neyê, em bi wê dest xwe têxî, bi musîbeta, bi nexweşiya, bi îş û jana, birîna. Em vê mukafatê dest xwe têxî, feqale innema tu'cerûne bîma enfeqtum fî sebîlillah westunfiqe lekum thumma edde edate'r-rehlî kulleha hetta beleğe ezarel-berzûn welakinne hazel-wesebe ellezî yusîbukum fî ecsadîkum yukeffirullahu biha bihi min xetayakum. Got Ebû Ubeyde, Feqale innema tu'cerûne bîma enfeqtum fî sebîlillah. Hûn bi çi tê mukafat dan? Hin inceq bi wê tê bêyî mukafat dan ew e ku hûn rêya Xwedê de serf bikî, rêya xêra de xerc bikî. Yanî emelên musbet, emelên yanî hûn bi kiryarê xwe hûn xêra dest xwe têxî, hûn bi wê têyî mukafat dan. Westunfiqe lekum ew e ku Xwedê ji hewe xwestî gotbî înfaq bikin rêya bidin feqîra, bidin fuqerata û bidin rêya teblîxkirina dînê Îslamê de, rêya xizmeta dînê Îslamê de hûn bi wê têyî mukafat dan. Ebû Ubeyde Hûlê dibêje, Thumma edde edate rehlî kulleha, kulleha. Piştî hingê heta heta bikî semera ew egera eyera ser pişta hespî. Heta bi wê jî got ku mesela çawa bû leşkerê Îslamê ew ê di bike. Yanî leşkerê Îslamê techîz bike, cil bike, berg bike, bi sîlah bike hemî êjmart hûn heşte hûn li vê de xerc bikî, li vê de xerc bikî, li vê de xerc bikî heta çi jî got heta belexe ezarel birzûn, birzûn mana hespe, heta guha ew egera ew zîna ser pişta hespî heta ew hespên çil herbê heta bi wê jî got, got hûn bi vo vo temîn bikî mucahida ra hûn vê têy mukafat dan. Welakinne hazel wesebe ellezî yusîbukum Fî ecsadîkum yukeffirullahu bihî min xetayakum lê belê ev îş û jan, wesaf mana îş û jan û nexweşiya ku li bedena hewe de tê serê hewe. Tê serê hewe derheqê bedena hewe de, çavê hewe tişî, guhê hewe tişî, mada hewe tişî, serê hewe tişî. Yanî ev tiştê hûnî yukeffirullahu bihi min xetayakum. Xwedê bi wê gunhê hewe dikefirîne, gunhê hewe dixefirîne. Ev ji hewe re xêr nayê hesabê. Xwişk û birayên delal ev fikra Ebû Ubeyde ye. Yanî ne gura yanî Ebû Ubeyde li vê an ew hedîs sehne kiye. Mesela Pêxemberê Xwedê dibêje wextê nexweşîkê bê serê misilmana gunhê wî pê dikeve dereca wî pê bilind dibe. Xêr û yanî gunhê wî pê tê veşar kefirandin û dereca wî jî pê bilind dibe. Heta hedîskê de dibêje Wextê biya qiyamet, wextê ber mehşerê, Xwedê di ala ew qo mukofata dide xwedan musîbeta, ew ê ku musîbet hatiye serê wa, mesela yanî êş û jan û elem kişandîn, musîbet hatiye serê wa, Xwedê hew qo mukofatê dide wa, yên saxlem dibêjin xwezî ji xêra Xwedê re li dinyayê de Wicûda me, bedena me behta dayîn ber meqesa, bi meqesa behtan qusandin, qet û qusas, li dinyayê de em welî xwe biya serê me, ev mukafate he me bixwest, me me bistanda, ev mukafate he Xwedayê me bida me jî, ev qu mukafata ew mezin e. Lê her we Ebû Ubeyde ne xeberdarê ji va hedîsê hene. We qumandar e, sehabîkê mezin e, lê belê muhtemel ev hedîsê he seh nekiribin. Ji ber wê qasê dibêje, Hûn bi musîbeta sewaba mukafata dest xwe naêxê inca gunehê hewet pê te kefirandin. Nexêr, guneh jî pê te kefirandin û derece jî pê bilind dibin. Wel yanî ev usûl dîn ewê de ev e. Tu bijê tu ji Ebû Ubeyde çêtir zanî. Xoca tu ji Ebû Ubeyde çêtir zanî. Nebêjin me çimku min jî şerhê hedîsê di şerh li destê min de nin. Ez û el wa şerho dinêrim newma ev ê enîko vê dersê dibîjim. Ez kura qefaya xwe ev tişta nabêjim. Yanî hûn bêjin qe hema xoca rûdine ser û hema ji me re dibêjin no. Yanî lazim e xwişk û birayên delal em gelê ehemiyetê bidin dînê xwe û bidî ilmê xwe. Em ilmê em tişta pê nezanî nebêjî. Heta xoceyekî hevalekî me hebî digota gelek yanî ew ştexalî xweşa min hat keyfa min jê re hatê digota ev çim derkê Fathê ji we re bêjim. Fatha Quranê. Her rûm û çend neqla Fathê dixwîne. Bêje kare Fathê, Fatha me rast ke. Fatha me bide zanîn. Ez ê Fatha xwe li mala xwe tekrar bikim. Niko biçim ji we re dersê bêjim. Yanî Fatah dimin. Em hemî Fatha xwe zanîn. Elhamdulillah. Yanî Fathê jî mû bêjî yekê, lazim e ma ewil ser bisekine, ser do biçe û bê, heta mû çi dersê bide. Yanî telebên min, feqên min zanine. Ez ti ca bêhazirî naçim sinfê. Ti ca telebê me her wextê dibêjin Seyda em vê spehî dizanî ku tûş me gelê gelê bêhtir dixşixulî. Emrê me ha çû bi çiqasê, emrê me ber ilim de derbas bû welî jî em dişixulî. Dewamlî bi timî lazim e welî be. Yanî şerhê we de welî hûr dibêje. Belê. Hedîsa 492 dibe An Ebî Seîd el-Xudrî ve Ebî Hureyrete radiyallahu anhuma anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ji Ebû Seîdê Xudrî û ji Ebû Hureyre ji Ebû Seîdê Xudrî û Ebû Hureyre her diko hatiye neqilkirin Xwedê ji her diko razî be wa jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye Pêxemberê Xwedê hûrî gotiye Ma yusîbul muslime min nasabin wela wasabin Wela hemmin wela hezenin Belê noyê serê misilmankê ne nesab, nesab te ne te'bik, te'b yanî bite'ibê, biwestê, ne westandinek, ne te'bik. Wela wesabin ne nexweşîkik. Wela hemmin ne xemik. Wela hezenin ne huznik yanî kederik, huznik, xemik, xem. Xem û huzn û keder û nexweşî û te'bdarî û westandin noyê serê misilmankî wela eza ne jî ezyetik, ezyetik noyê wela ğemin ne de xemik noyê serê misilmanî hetta şewketu yuşakuha heta ku stirîkî jî bedena wî bikeve. Stirîkî li lingê wî bikeve, li destê wî bikeve, stirî yanî stiriya biçûk lê bikeve. Ev tişt heta bi stirêkê jî lê bikeve, tiştê holî naye serê wî, îlla kefferallahu biha min xetayahu. Xwedê gunhê wî nekefirîne, Xwedê gunhê wî nexefirîne, Xwedê gunhê wî paqij neke. Nê mutleqa paqij dike. Tiştê holî bê serê wî, welew ku derzîkî jî, welew ku stirêkî jî laşê wî bikeve, laşê wî bê biîşîne, ew pê gunhê wî Diçin gunhê wî gunhê wî bên tê paqijkirin. Çiqa tişt delal e. Dînê Îslamê çiqa tiştek spehî ye. Elhamdulillahî ala dînil Îslam. Yanî elhemd ji Xwedê re bi ku em misilman ê. Hedîsa 493 An Abdurrahman ibn Seîd an ebîhî qal, Ji Abdurrahmanê kurê Seîd hate neqilkirin, ew jî ji bavê xwe neqil kiriye, dibêje, Kuntu me'a Selmane We ade merîdan fî kindete. El di nik Selman bî. Selmanê Farisî. El nik Selmanê Farisî bîn sehabiyê celîl, sehabiyê mezin ê Pêxemberê Xwedê aleyhî selam. We ade merîdan. Ço bî serdana nexweşkê. El nik bîn ço serdana nexweşkê fî kindete li kindê. Kindî tinî niha. Kinde novê novê metlakê ye. Novê bajarkê ye li kindê. Felemma dexele aleyhî qale ebşir fe inne meredel mu'minî yec'eluhullahu lehu keffareten we muste'teben we inne meredel facirî kelbe'îrî eqelehu ehluhu thumme erseluhu fela yedrî lîme uqile we lîme ursile. Wextê çû mal vo çû cem nexweşî, felemma dexele aleyh wextê ku çû cem nexweşî Selman, qale hûlî got, Ebşir, mizgînî ji te re, fe inne meredel mu'minî yec'eluhu Allahu lehu kefareten, nexweşiya mu'minî Xwedê dike kefaretê gunha ji bo wî, Xwedê gunhê wî dikefirîne, Xwedê gunhê wî dixefirîne ji bo newê nexweşiyê ji bo mu'minî. We muste'teben, ji wê re ji wê re dike ders, ji wê re dike îbret, ders û îbreta ji nexweşê distîne, ji wê re dike tecrûbe û gunhê wî pî dikefirin û ji wê re dibe tecrûbe û ders û îbret jî. We inne meredel facirî we inne meredel facirî Kelbeîrî, nexweşiya facirî ya kesê yanî kafir, munafiq yanî facir û yanî haş dîn û diyanetê tine nexweşiya wî kelbeîrî. Ew nexweşiya xwe de weke deve ye. Weke deve. Çawa deve? Eqelehu ehluhu thumma erseluhu. Yanî xweyê devê wî wê girê dide Piştî hingê berdidin, Fela yedrî lîma uqîle we lîma ursîle. Ew deve nizane ku çira hat girêdan û çira hat berdan. Heywan e. Yanî mirovê kafir ji hûl ye. Nexweş dike. Mirovê kafir ji dîn dûr û ha ji dîn û diyaneta xwe tine. Durum yanî weziyeta wî ji hûl ye. Xwedê wî bi nexweşiyê girê dide. Yanî zaf dike şin kiryarên wî nikarê de wê dere dike û piştî ku şifayê dide wî berdide ew nizane çira Rebbil Alemîn ew nexweşî dayê û çira serbest berda û ew nexweşî jî dûr ê xist sax kir îbrete ji vana kir. Wey devê. Lê belê mu'min ne wey ye. Mu'min hem nexweşî gunhê wî dikefirîne hem jî ders û îbretê ji wê nexweşa xwe distîne heyata wî pêtir Tê qîwama xwe yanî xweş tamxweştir dibe. Bi insana tamxweş, insana exlaqxweştir dibe bo nexweşiyê. Lê mirovê kafir, yê fasiq, yê munafiq, yê ji dîn û diyanetê dûr çawa ne? Wey deve ye, wey heywan e. Xweyê wê girê dide, nizo çirê girê de, ber dide, nizo çira berdaye, wey heywan e. Yanî Xwedê me neke ji wayên welî. Belê. Hedîsa 494 ê. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, wî jî ji Pêxemberê Xwedê hûlî seh kiriye. Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, La yezalul bela'u bil-mu'mini wel-mu'mineti fi cesedihi ve ehlihi ve malihi hetta yelqallahe azze ve celle ve ma aleyhi xati'etun. Bela mu'minî bernade. La yezalul bela'u bil mu'mini wel mu'mineti. Çi mu'minê mêr çi jin. Mu'min çi mêr bi çi jin bi. Belayî hat serê wî çi li cesedê wî da, li bedena wî da, çi li ehl û malê wî da, ehl û mal, ehl û malê wî da, ehlê wî da, malê wî da, musîbetik nayê serê mu'minik mêr û jin, çi mêr çi jin. Belayîk, musîbetik nayê, nexweşîkî nayê serê mu'min çi mêr çi jin, çi li derheqê bedena wî da, çi li derheqê. Ehlê mola wî da, jin û zarokê wî da, çi ehlê çi derheqê malê wî da hetta yelqa Allahe azze ve celle ve ma aleyhi xata'un wextê bê serê wî veje ew jî sebrê bike wextê çûye huzûra Xwedê ti xeta û gunah ser namîne wî paqij dike welî dibe huzûra Rebbê wî hetta yelqa Allahe nîhayet diçe huzûra liqayê Rebbê xwe dibe çi huzûra Rebbê xwe. Azze ve Celle ve ma aleyhi xatî'etun Tu guneh ser tine, bê guneh, masûm. Her çokî nûko Xwedê dayî welî diçe huzûra Rebbê xwe dewlet serê wê nexweşî û musîbet û elem û kederê. Hedîsa 494 Haddesena Muhammed ibn Ubeyd qale haddesena Amr ibn Talha an Muhammed ibn Amr ve mislehu. Yanî ev vê silsila he bi vê zincîra he jî hatiye neqilkirin. Dîsa eynî lafz wezade fî fî weledihî derheqê ewladê wî de. Ev kelîma he li wê rîwayetê ev kelîma he zêde ye fî weledihî yanî fî ehlihî fî weledihî li ehlê xwe û yanî jin û jina xwe û weledê xwe ewladê xwe de jî musîbetek bê serê wî dîsa jê gunhê wî pî dikefirit paqij dibe welî çi huzûra Rebbê xwe. Hedîsa 495 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ca'a a'rabiyyun feqale n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Hel exezetke ummu Mildam? Bedewîkek yanî erebî kûçel. Em ê kûçel bigê cahil bîn, nezan bîn, qebesaba bîn, nişta welî nizanîn welî yanî hereketê we jî welî ne medenî bîn. Ha, xwe cem peyamberê Xwedê, peyamberê Xwedê jî pirsî. Hel exezetke Ummu Mildem? Ummu Mildemê tu carna girtî? Ummu Mildem çi ye? Mana humma ye, humma. Yanî ew nexweşiya ateşîn welî laşê mû bî germ dibe mû welî mû heşk û laşê mû biteqî welî germ welî germîh mû di mû bî germ de xwêh dide Ummu Mildem navê wê nexweşiye. Ummu Mildemê carna tu girtî? Qala we ma Ummu Mildem? Got Resûlê Xwedê Ummu Mildem çi ye? Qala herrun beynel cildî wel lehm ev nexweşî ki welî ye dikeve neqeba çermê laşê ma û goştê laşê ma de. Welî dikeve neqeba çerm û laşê ma goştê laşê ma de laşê ma teng dike û mû dide ber xwêhdanê welî laşê mû dibe ceqan ji germa. Herareta ma bilind dibe. Qale la, got Xwedê tu ca welê ew negirme. Qale fehel sudi'te, tu ca serê te êşaye, serteş ser êş ser êş te girtiye. Qale we ma suda'u, got ser êş çi ye? Ya Resûlê Xwedê Xwedê nezo ser êş çi ye? Qale rîhun te'teridu fi'r-re'si tadribul uruq, ev bak e serxweşî yanî serê nexweşiya sêrî bak e te'teridu fi'r-re'si li serê mo peyda dibe tadribul uruqa. Reyê dê têne reyê reyê wicûda ma. Reyê wicûda ma tê tê reyê wicûda ma bi derba. Yanî serê ma serê êş. Wicî qey serê ma ne biteqî. Wicî qey damarê ro serê ma ne biteqîne bipejiqin. Ha îşte sudah ew e. Sudah ew e. Qale la got Xwedê me ew jî nedîtiye. Qale felemma qame vêca ew wextê ew zelam rabî çû, qale peyamberê Xwedê got, Men serrehu en yanzure ila raculin min ehlin nar felyanzurhu. Heçî bivê binêre ka binêre zelamik ehlê cehenemê bilo binêre vî zelamê. Çimku ti co derd û elem nedîne. Derd û elem nedîne yanî mirovê derd û elem nedî însanê yanî yanî Gele yanî ne tecrûbe ye, ne mutî'ê emrê Rabbê xwe ye. Yanî ev e he nexweşî û yanî heto serê wî neêşwe û kepê wî jî xwînî nebî. Yanî hecî bivê mesela ev însan ne însanê muteber e. Belê hedîs nexêr. Babul iyadeti cewfel leyl. Serdana nexweşa Nîvê şevê de. Ku nîvê şevê de mû biçe serdana nexweşa baş e ya ne baş e? Hedîsa 496ê. An Xalid ibn Rebî'i qal, Lemma thaqula Huzeyfetu semi'a bidhalike rahtuhu wel ansaru fe'etewhu fi cewfil leyli ew inde subhi. Ji Xalidê ku li Rebî'a hate neqilkirin dibêje, Wextê ku Huzeyfe nexweşiya wî giran bî, yanî bî nexweşiya ber nexweşiya mirinê, nexweşiya wî giran bî, semi'a bidhalike rahtuhu, yanî eqrîbayên wî, yanî xasên wî ev seh kirin, gola nexweşiya wî giran bûye, bêje wê biçe emrê, yanî. Muhtemel e biçe ber rehmetê. Wel ensaru ensarî ehlê Medînê ensar yanî ew misliman ehlê Medînê ewa seh kirin û eqrebayê wî seh kirin feetewhu fî cewfil leylî ew ende subhî nîvê şevê an berê sibhê hatin sera wî nemaz şev çimkû belkî biçe rehmetê. Qale eyyu saetin hazîhî veca Huzeyfe pirsî ev çi saet e? Qulna cewful leyl ew ende subhî got me got nîvê şêve ye yan berê sibhê ye? Qale eûzû bîllahî min sebahîn nar got ez hefza xwe dikim hefza xwe dikim Xwedê û bi sibhê ez biçim cehennemê yanî ez hûrî bimirime û sibehî bi sibehî re min rêkin cehennemê ez hefza xwe dikim Xwedê û ji vê aqîbeta he yanî binê sehabiyê pêxemberê Xwedê ye Huzeyfe welî jî Huzeyfeyê kurê Yeman Welî jî ji agirê cehnemê ditirsî. Eceb bêje ez bimirime belkî ev çim cehnemê. Welî ji Xwedê tirsî, ez hefza xwe dikim Xwedê û bi sibehê bi sibehê re bi bonga sibhê re ev çim cehnemê. Ez ji wê hefza xwe dikim Xwedê wê neke yanî ma ji wê biparêze. Thumma qale ci'tum bima ekfenu bihi bima ukfenu bihi hewe kifnê min aniye ku hûn min çi kifn kî? Qulna ne'em got me got belê. Qale la tugalu bil ekfan, kifna da zîde neçin. Yanî bila kifnê wî giran be, bila kifnê wî gelê be, bila bila bi qîmetdar be, bila bihayê giran be qîmetê fiyetê wî. We nebêjin la tugalu bil ekfan fe innehu in yekun lî indallahi xeyrun buddiltu bihi xeyren minhu. Eger xîr û qenca min li Xwedê hebe, ew ji kifin çêtir e. Ez ne hewce kifinî me. Xwedê Ala yanî wê kifinê wê kifinê nanêre. We în kanet el uxra eger emelê min neqenc be şer û neqencî min li cem Xwedê do bi hev sulîbtu selben serî'an zemanê kur de ew jê birize û bibe ax ez û emelê xwe yê bimînî bi serê xwe. Yanî kifina de welî Yanî muqtesid bin îsrafê nekine. Hin welê bije ev axa ye, ev paşa ye, ev padîşah e, bila kifnê wî hervîşin bi, bila kifnê wî holî bi filan we nekine. Ha. Belê. Bila vê de bimîne, bila mîne vê de dersa me heta dersek din bimîne xir û xweşiyê de.